Mêjî di nav laşên mirovan da lebatê herî tevlî heva. Di mirovên gihîştî de fonksiyonê laş hemûyan koordîne dike. Mêjî ji lîpîdên weke jelatîn û ji proteynan pêk hatiye û ji 4 hereman tê holê: cerebrum, mêjîkok, medulla spinalis û diencephalon. Her yek ji wan di laşên mirov da cihên cuda kontrol dikin. Devera herî mezin cerebruma û ji 4 parên mêjî siseyan pêk têne. Ji nöronê goz zanînê li laş belav dikin û ji biskên tureyan pêk tê. Cerebrum wekî peywandinê, fêrbûn û daraziyê erkên pêşketî û wekî dîn jî hestê weke dîtin û hizkirinê kontrol dike. Di binê cerebrumê de devera herî mezin ya duyemîn cih digire: mêjîkok. Mêjîkok jî weke cerebrumê xwe diyê şaneyê tureyan û biskê tureyan e. Mêjîkok sînyala di nava mêjî hemûyî de digerêne. Mêjîkok hê bêhtir hevsengiya laş û rawestandina wî diparêze û masûlkên goh hevsengî û rawestandinê diparêzin, kontrol û koordîne dike. Devera siyemî medulla spinalis e. Ev der li pêşiya mêjîkok cih dikire û mêjî bi mêjî piştê ve girê dide. Medulla spinalis ji kombûna pons bûyîngê dîn ava bûye. Mêjiyê navîn zanînên sehekî hildigire. Ji biskên goh alîkariya kontrola tevgerê dikin û ji heremên goh dîtinî û bihêziyariyê çîn dikin têne holê. Mêjiyê navîn bi medulla oblongatan ra tevahiya medulla spinalis kontrol dike. Medulla spinalis weke xebata dil, danûstandina bêhnê, sîstema dehanê û xewê kontrol dike. Ev tişt fonksiyonên herî girîng in. Herema çaremîn li ser medulla spinalis re cih digire û dendika mêjî jê pêk tê: diencephalon. Kêm zêde bi qasî mişmişekê ya û ji kombûna çend bûyîngan pêk tên. Ji talamusa goh xeynî bêhkirin û hemû zanînê sehan hildigire û ji giniya hîpofîzê goh nörokîmyasalan çê dikin ava dibe. Talamus û giniyên hîpofîzê bi hev re dixebitin. Ev bûyîng weke xwe ajoyên sehan, saziyê kîloyan, enerjî û xwarin ve xwarin û seksê kontrol dikin. 4 parçeyên mêjî, diencephalon, medulla spinalis, cerebrum û mêjîkok ji bo goh fonksiyonên laş bi tevahî bixebitin, bi hev re hevdeng dixebitin. Mêjî ji bo parestina xwe gelek mekanîzma li pêş xistiye. Ev mekanîzma tenê dihêlin goh kîmyasalên hilbijartî derbasî mêjî bibin. Ev mekanîzma dîwarekî şaneyî ye û derbasbarî ye. Li gel vê parestinê jî dîsa tîmor û komplîkasyonên dîn di mêjî de pirsgirêkên jiyanî çê dikin û nexweşiyên weke xurîfînê tên neholê. Lê dîsa çawa bê jî zanistan rêya parestina mêjî û tendurustiya wî dîtine. Herdem bi tevger û xwedîkirina rast, mirov dikare mêjî biparêze û rîska qewmandina Alzheimerê kêm bike. Mêjî di laş da heremeke piçûk bê jî di fonksiyon û tendurustiya laş da gelekî girîng e.